زمانی کردی تیره ناکی تیرا چی ناکی گلو aldılar? چی مثلا bir سرک olsa? نه مثلا جبر و افدالی فقیریا کردا کرد مثلا زمانی خو نزانه یک جور رادبت بجه زمان کردی تیره ناکه زنین بله زمان کردی زنین چه یعنی نه بجه اس تیره وی زمانی ناکم زنین تش تبلیغ بکو اف سید خان اف تیگه هنه اف هنه بخوا نیارد خنسریمه دبیجن یعنی زمان ما قد خد کن دوره پشتی چند سالات بیجن زمان و تیره ناک ایتا زمان ما کشتیه ام بیجن سیاست قد خد که دبیجه سیاست کردتونه آلگال ایتا آلگال قد خد کریه رنما اره بیجن مثلا استرانین کردی گشوارگراندنه و حرماندن و چرت و ورتو کرن و همو آسیملای کرن سر ترکی دورت بیجه استرانی و تونن و هات روژا ایرو دنیز باقال دیسا استرانین کردی تخوان کنگره روژا باخوادر تخازه پی بخابینه سدم yani ew deniz bakan navarok awan stran nizane navarok awan strana çi Seyid Xan stranên Kurdan en gişî en qehremanî şervantiyên ê destanan en şarn yani evîn bi xwe jî biye şarek evîn bi xwe jî mesela tu eşq û evîn bi xwe jî di stranên Kurdan de di destanên Kurdan de bi têkoşîn û azadiya Kurda vegirî daye yani ev evanê bi hev vegirî daye em bêjin di stranekî de bank dike dibêje keç û xortên Kurd bidin hev û li dijî neyar serî hil bidin em bêjin kesekî wek Deniz Baykal vê yekê nizane meعنawê nizane gelo jere şirova nakin meعنawê nizane ji ber ku jêra ne lazim e jêra lazim e çi ji bo demekî bixapîne mesela ji bo demekî bixapîne dem çi ye û îro wisa bixapîne rojek bi rengekî dî ji ber ku materyalên asîmîlasyonê materyalên helandinê û kuştinê êdî ne wek beriye tu biçî qetliyama bikî mazin bikî qetliyam pêşî ji kültürê dest pê dike kuştin û mirin pêşî ji kültürê dest pê dike kültür an jî teyî Kurdî dibêjin çand çand û huner pêşî dişawitîne dema neyarên te çand û hunera te bişawitîne wî zêviyê çand û hunera te bişawitîne tu çawa dibî her der hişk dibe rihê te tevenamîne tu wekî dîna li çolat kevî êdî tê wisa wek dîna tê siyasetê bikî wek dîna tê stranbêjî bikî wek nezana tê tişta binivîsî nîzanî wekî çi bêjî wek korezana tê zarokê xwe perwerde bikî zanî wek tişek ji ber ku ewî qetliyama yani qetliyama mezin ne ye ku Kurd jere bêjin dibe qîrkirinên spî yani ji qetliyamê spî erî niha berê mesela berê tê Helepçe hebûn wala qesaba hebûn û hebûn û hebûn îro bi rengekî dê heye rû dide erê îro mesela îro teknolojî pêşketiye bi rengekî dê em bêjin manşetekî davêje Seyid Xan manşetekî davêje dibêje 105 me kuştine te çi ji martiye yani Kurd mesela gelek kes dibêje Müslüman û Müslüman heran divê dî Kurd van tişta nebêje ji ber ku yani ev wek heneka ye ji ber ku Müslüman zanin ku tenê terqîne li ser serî me dixwînin yani Müslümantiya wan tenê bi kirî wê ketî yani mesela neyartiya wan ne neyartiye Seyid Xan ticarên bir neke neyartî jî urf û adetekî wê ye kültûrekî wê ye awan barbarî ye ku Ewropî ji wan re dibêjin barbar ji wan re Ewropî dema ku Osmaniyan bi nav kirine tê kalkê wan dema Osmaniyan bi nav kirine Ewropî yani em bêjin Türkologên Ewropî ên medarên Ewropî ên alimên mezin ji wan re gotine zilamê nexweş zilamê nexweş yani mesela neyar çi ye neyar em bêjin dema yekî dî kuşt cendekî wî re hurmet dikire îro nalin Kurd cendekî xwe veşêrin ji ber ku ew ne neyartiye ew êdî barbarî ye yani tiştên ku tînin ser serê Kurda bi rastî ne neyartiye barbartiye lê divê Kurd mesela êdî Kurd divê nebêjin Müslüman êdî Kurd van tişta divê emrê xwe derbas nekin bi rastî neyartiya Müslümantiya wan çi ye Seyid Xan yani Müslümantiya wan tenê terqînekî bixwînin ser serê cendekên me yani tevê watê ku ew jî hemû nirxên ku heyî ku mirovatî baweriyê xwe pê tînê ji reng û baweriyan dikarin baş ji bo berjewendiyê xwe bi kar bînin û weke şûrê çi dibêjin şûrê çawa bêjin serstû dixin bêjin para weke Kurda ez bêjim yani jî kesên dîtir erê di neynika çandê de Seyid
neynika çandı da jiber ku her civakek bi çanda xoya neynika ve ewe. Bak neynika ke şavqa ve ewe. Ew jiber ku Kürt jî mixabin civakeke gundiye. Kürt li ser van tişta zêde nakolin. Yani li ser hin tişta serasera diçin zanî. Li ser hin tişta serasera diçin û tiştê dî ji bîr dikin. Tibêje gerek ew jî gerek neyne